gelê me hazir, hemû mêvan, hemû pêkhatiyê ku ê me re niha alîkarê vê beşdarî vê şayiyê bîne, em xêrhatina we dikin û em cejna Çarşema Sor we pîroz û bimbarek dikin û em hêvî ne va cejna bibe cejna azadiyê, cejna wekheviyê, cejna pirsgirêka çareserakirina Sûrê giştî û em vê cejnê Rêber Apo, Rêberê gelê Kurd, Rêberê mirovetiyê em pîroz û bimbarek dikin û em hêvî ne carekî din va cejna bibe cejna selametiyê û cejna mezin, cejna vegera Efrînê em xêrhatina we dikin, em spasiya we dikin. Em bi navî Rêveberiya Xweser ya Herêma Kantona Efrîn û Şehbe em cejna Çarşema Sor, cejna sersalê xelkê me yê Êzdî, cejna biharê. Ev proja, ev proja îro Rêberê û feylesofa mirovahiyê diyarî me kirî, ê hiştî rastiya dîrokê derkeve. Em vê rojê jî û vê vê biharê jî, vê rasteqînê jî em li rêberê xwe, li feylesofê xwe, rêberê mirovahiyê, rêberê azadiyî jî em pîroz dikin. Di nav xeta xêrê de û şer de, di nav xetê Pêxember Zeredeşt ji me re diyar kirî, di nav xetê tu wek xwe jiyan bikî, tu wek xwe bi zimanê xwe, bi hebûnê xwe, bi çandê xwe, bi olê xwe, bi hemî taybetmendî xwe tu jiyan bikî, di nav xetê xêrê de. Edeb û erkan e. Ew dê hola xwe bide ser holan e. Dibêjin ew ê gelê Êzdiyan e. Xelatê Tawisî Melek bi gelek rengan e. Xêreta dînî serê hemûan e. Erkê min Xwedê temam e. Cejna Çarşema Sor li we Rêber Apo pîroz be. Şeyê erd û texta. Ji bo wî kêm hest û mexta. Paçê min çavar e. Ji dûrê afirandibûm çayan. Ax e, av e, bar e, agir e. Erkê min Xwedê temam e. Berjêr û li kaşa Aman li de berjêr û li kaşa.